Rahmanirrahim, Elhamdulillah ve salatu ve selam ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Birayên ezîz, birayê me pirsekî dike, dibêje Seydayê min, hûn dibêjin çi derheqî wî însanî dikufirê bi Xweda Ezze we Cel û dikufirê bi Pêxember aleyhi salatu ve selam. Di nav Tirka de wextê dibêjin kufrî, kufrî weke peyvekî xebera ji hev re dikin. Ema kufrî di nav me miletê Kurd de wextê em dibêjin kufr, ev însanê ku xebera dike ji Xwedê Teala re, ji zatê Xwedê Teala re. Ji zatê pêxember re sallallahu aleyhi ve sellem an ji pêxemberê dî re. Gelek însan hene bijî ez Rabbê xorta me haşa nî. Gelek însan derka ser têktûkê bijî ez ra haşa Rabbê xorta me eve çi gotin e? Ev gotinê hana kêm ji ku tênin? Haşa bijî Rabbê te werê, haşa pêxemberê te werê cewaba wê nake çi ya? Kitaba Fetawa Me'en Nas ya Doktor Seîd Ramadan El Botî. Bijî men şeteme dîne, însanê ku xeberekî ji dînê Îslamê re bike. Ew bêjî dînê Îsa û dînê Mûsa. Dîn dînê Xwedê Teala yek e, dînê Îslamê ye. Xebera ji Îsa re kê, ji Mûsa re kê, ji Adem re kê, Îshaq giş pêxemberê Xweda ne. Ferqa Muhammed aleyhî selatû weselam tune ye. Ê ku xebera bikê ji pêxemberekî re an ji pêxember re an ji Îslamê re, ew ji pêxembera re, ew ji enbiyaa re, ew ji Quranê re, ew henekê xwe bi wa kir. Henekê xwe, qeşmeriyê xwe pêxember a kir. Ew henek qeşmeriyê xwe bi Îslamê kir û qeşmeriyê xwe bi camiya kir û qeşmerê xwe bi azanê kir, qeşmerê xwe bi mêjê kir û qeşmerê xwe bi behweriya însanê musliman kir. Ev însanê henakê ji Îslamê Doktor Seîd Ramadan Mod dibêje însanê ha ji mileta Îslamê derdikeve. Ev kufreke mezin e. Eger tewbe neke û nevegerê halê xwe di wî halî de û werê ku ev însanê henakê bimrê ne tê şiştin û ne kefen dibe û ne li mêj dike ser wî ne û ne nav mezelê misilmanan tê veşartin. Dibine ku dê mînay mîna kûçikî li ku dê diveşêre bila veşêre. Însanê xebera ji Xweda Ezze we Celle bike. Ez Rebbê we hawerê nexasim gelek însan yanî em wa dibînin yan çawa zimanê we digerê hûn hûn vê gunehê han bikin hûn vê gotina ji Xwedê Teala re Ezze we Celle bijîn. Qul ebillahî we resûlî kuntum ayetî kuntum testehzîûn Xwedê Teala û Qur'ana wî pêxembera hûn qeşmeriyê xwe dikin. Qed kefertum ba'de îmanîkum Eva ayet e. Hûn bûne kafir piştî îmanê. Ê însanê musulman ku tewbe ke înşeallah Xwedê Teala wî efû ke. Eme tewbe neke û û îstimrar ke û dewam ke ser vê kufriya hana ke wellahî ew bimire weş îmanê tê şiştin Xwedê Teala Ezze we Cel ma we şaş neke heta ulema dibêje ve yufsexu nîkahuhu nîkaha wî jî bêje batil e. Wextê ku hinek ulema gotiye heta sê meha tewbe neke nîkaha wî batil e. Vê gotina han hun ulema gotina di wî wextê jî nîkaha wî xira dibe. Qewlekî ulema aya Xwedê Teala Ezze we Cel meşyar bike van însanê van kufriyê hat kin Xwedê Teala we hedayet bike heta dema hêkay dî da wesselamu aleykum we rahmetullah.